Bînerên hêja ez niha nêzî gundê Menax yek ji gundên di navbera Zirgan û bajarê Til Temirê de ye ku li dû min xuya ye ji ber êrîşên Tirkiyê tev de hatiye wêrankirin. Yek ji niştecihên gund ku berî çend rojan serdana gundê xwe kiriye ew jî Xidir Mûsa ye. Ez ê bizanibim rewşa vî gundî çi bû ku ew dibêje Hîn bargeha dagirkeriya Tirkiyê li wê dera ye. Yatîk el afî. Ehlen wsehlen. Intê hada huwê qerîtek. Belê ev gundê min yê Menax e. Bi rastî piştî ku rewş hinekî baş bû, rê hatin vekirin, me serdana gundê xwe kir. Lê bi rastî min nedixwest ez bibînim. Her tişt wêran kiriye. Mal û milkên me tev de hatiye dizîn. Bîra min ya ku 70 mitir hatiye dizîn. Malên me li erdê ne. Bi rastî heta bîranînên me tev de li wir nemane. Yanî hewşek min hebû ya herî xweş bû. Darên wê tev de hatin raştin. Bi rastî artêşa Sûriyê li wir e û bargeha Tirkan li wir e. Bêguman, ma kes dixwaze venegere cih warên xwe? Me bêriya bîranînên xwe kirine, gundê xwe kirine. Lê li halê hazir bi rastî heta bîranînên me ji wir hatine raştin. Bêguman em Bîrên me hene, her tiştê me hene. Lê her tişt hatiye dizîn. Spas. Ev Xidir Mûsa ye, yek ji niştecihên gundê Menax e, yê ku bi rastî li gorî Xidir dibêje ew gund nemaye gundê wan. Çingî ku dibêje ew gund bûye bargeha çeteyên Tirkiyê her wiha leşkerên Tirkiyê ku niha li dû me xuya ye ku weke bargeh gundê wan hatiye bûye bargeh. Dibêje her tiştê me hatin wendakirin. Bîranînên me jî li wir nema xuya ne. Dibêje dar malê me tev de li erdê ne. Ew dibêje hinek dîmen dema ku çûye min girtiye ez ê bidim we ku hûn bibînin bê çawa malên me tev de hatine wêrankirin. Ji xwe ev demeke behsa vegerê tê kirin. Gelek koçberên me yên Serê Kaniyê hatine xapandin ku li gorî tê gotin vedigerin cih û warên xwe lê rastî xefkên çeteyan tên, rastî ew kesên ku di malê wan tên. Ji ber wê jî ji xwe daxuyanî ji aliyê Komîteya Koçberan yê Serê Kaniyê hate kirin ku bera kes venegere, vegerek hebe ew ê di bin sîwana Rêveberiya Xweser de be yan di bin sîwana asayîşê de be ku ew weke çawa xelkên Efrînê vegeriyan ew ê jî vegerin cih û warên xwe.